Evar baş Kurdistan, evar baş temaşevanên Çarpel Medya hûn bi xêrî xweşî hatin bernameya me dengê diaspora. Em îşev jî bi bernameyek nû dîsa bi were ne. Mêvanê me yê îşev psîkolog derûnnasek Kurd li diasporayê ye. Em ê îşev li ser derûnnasiyê û derûnnasî bi giştî û di nav Kurdistaniyan de li ser jiyana penaberiyê û derûnnasiyê sohbet bikin. Bi me re bin bi pirs û têbîniyên xwe bi me re parve bikin. Mêvanê min bi rêz psîkolog derûnnas Darius Winzer e. Tu bi xêr hatî. Navxerê da bin, silav serî da ji bo bînerên hêjayên Çarpel Medya û kesên ku ke dawet vê bernameyê da çêbûne û ji cenabê we re silavên germ. Serçava, gelek spas ji bo beşdariya we. Belê mamoste derûnî û psîkolojî û derûnî bi Kurdî derûnî di nav jiyana me Kurdan de pir nêz û car car jî dûr e. Em ê îşev bi kêfxweşî bixwazin li te û tecrübeyên te guhdar bikin. Lê beriya wê em dixwazin hinekî te bi Kurdî nas bikin. Darius Winzer ji ku ye, li ku derê mezin bûye, niha li ku dijî, em hinekî li te guhdar bikin. Baş e. Ji herêma Serhedê me û di sala nod û siya li zanîngeya Stenbolê beşa psîkolojî bi dawî kir. Bi qasê demekî 4-5 sala li Tirkiyeyê wekî psîkolog xebat kir. Ez wê demê ciwan bûm û xeyalekî me hebû ku ez bibim nivîskarê Kurdî, ez bibim nivîskarek. Salên nodî da hinek kovarên Kurdî her çendî qedexe gelek bûn jî derketibûn. Îca min wisa bi hin mexlasa ji xwe re gotar û makale helbest dinivîsan. Min berhevkariya lîstikê zaroka û tiştên din dikir. Lê min xabin ji ber gelek sedema wekî Kurd zanin di Tirkiyeyê jiyan zehmet bû. Ji nod û neha ez hatim Almanya û dema ku hatime vir û li vir bi psikoterapiya yani tedaviya derûnî bi zimanê zîkmakî konseptên wisa henin, hin klînîk û navend henin. û hema bigre 22 sal e di van konsepta da dixebitim. Bi taybetî bi zimanê Tirkî û Kurdî û bi taybetî jî li ser nexweşiyê trawmayê. Yani bêhtir wisa kar kiriye. Yani xeyalek min din jî hebû ez bibam dengbêj, hinek min hez dikim vê dengê min nebû. Ez hê jî pir hez dikim. Min xabin bûm psîkolog nebûm, nivîskar ne jî dengbêj. Belê, bi rêz Darius em wiha dest pê bikin. Jiyana Kurdan awarte ye û ev sed salên dawî gelek komkujî, zilm û zordarî dîtine. Gelo li gel ev çend kerasetan rewşa derûniya Kurdan çawa ye? Komkujiyan çi bandor li ser me Kurdan hiştiye? Min xabin ji ber gelek sedemê em dizanin yê me bi xwe Kurda em li ser xwe lêkonên me zanistî kêm in. Yani piranî em ji xelkê digirin vana. Yani navendekî enstitûyekî taybet xwe rû li ser derûniya Kurda bixebite xebata bike nîne. Helbet piştî 1847 û bi dawî hatina mîrîtiya Kurda ya herî dawî ya Roşkan ya Bitlisê ji vir de iktidar belawela bû. Yani desthilatiya Kurda, merkezê Kurda, aqlê dewletê jî hinekî belawela bû. Eva 105 sal e belkî 100 salê dawî herî zêdetir Kurd jiyanek pir awarte da dijîn. Em hemî zanin komkujiye, enfal e, kîmyabaran e. Bi rastî jî evan tiştên karesatên em dijîn hema wisa nehatine û neçûne. Gelekî tesîrê li ser me çêbûne.
bi taybetî em dizanin di nexweşiya travmayê yanê derûnî birîna derûnê em dibêjin nexweşî travmayê li cem Kurda bi qasê deryayekî pir zêde ye û taybetiyek van travmayê jî heye ji nifşekî derbasê nifşê nû dibe. Yani nifşê nû ku hiç kom ku jî nejiyabe jî mesela piştî heftê not sala li cem cîbûya yê zarokê wan nû dibin semptomên nîşaneyên travmayê dibînin. Ji ber ku ew wî kultura ew kultur viya ew dike dide nifşê nû bi giştî yani Kurdekî nîne ku travma wî kêm zêde hebin. Îcar piştî van travma jî depresyon û nexweşiyên din jî çê dibin. Lê divê ez bêjim bi taybetî çavderiyê min ê nav 30 salî de ez bêjim ji ber gelek sedema nexweşiyên derûnî li cem Kurda li gorî gelên cînar kêm e. Yani em binêrin astengdariya xerabûna kesayetî li cem Tirka 5 qat ji me zêdetir e. û depresyon û nexweşiyên derûnî yên hêd nava sînorên normal de wekî depresyon, panîk hata, travma vê hev em vana dibêjin nexweşiyên normal. Hê kesayetî xirab nekiriye, hê psîkoz çê nekiriye li cem Kurda gelek kêm e. û tiştek balkêşî belkî eva dayîna Xwedê yani Xwedê belkî devletek nedame ama ev dayeme Kurd birînê xwe yên derûnî ji gorî milletên din pir zêdetir zû saxt kin. Mamoste tişkî balkêş ew agresîvîtêt mesela hin millet hene taybet jî milletên cîranên me ê ku dagirkerên Kurdistanê ew agresîv di nav gel de heye lê ev li ba Kurda hema bêjî tune ya jî pir kêm e. Nîşaneyekî yani hevsed nêzîkî hevsed hestê insana hebin heye û ji van yani Hêrsên agresîv bele. Ew jî tiştek normal e yani xwezaya me de heye divê bê der bikeve der lê divê zirarê nede insan û kesekî din heger zirar da wê çare problem e. Yani bi Kurtî ez karim bêjim li cem Kurda nexweşiyên travmayê pirin û mixabin travma tesîrê li ser me çêbûne bandorê wî çê ye xwebaweriya Kurda kuştiye yani Kurd xwe biçûk dibînin û ji Kurd ji ber gelek sedema şerê psikolojîk li ser wan tê meşandin ji ber wê hevdû nagirin dilê wan hev germ nabe ew agresîvîta hûn dibêjin li dijî hev bikartînin. Yani ev jî daxwaza yani kesên ku Kurdistan bindestkirine ya wan e Kurd birînê xwe zû saxt kin li vir de îstatîstîk herin xebat herin ne ku yê me yê Ewropayê û yê hin zanîngehên Tirkiyeyê bo mîna zanîngeya Ankarayê li ser Kurdistanê gelekî xebatê wan henin wan bi xwe jî tespît kirine ku Kurd birînê xwe zû saxt kin bi taybetî travma jî cem Kurda pir zû sax dibe. Mamoste depresyon herî zêde li kîjan herêmên Kurdistanê rû dide û ya din jî tekîliya asîmilasyon û depresyonê heye gelo? Em dizanin ku nexweşiyên psikolojîk hema bigire sedî nodê wan piştî şoreşa endûstriyê derketiye. Berê insan nava tabiatê da bû û stres kêm bû. Yani em viya baş zanin ku insan ji habîtata xwe ji xwezaya xwe dûr ket tûşê nexweşiyên derûnî dibe. Nexweşiya depresyonê mirov dikare bêje ne nexweşiya gundan e ya bajaran e. Yani nexweşiyên derûnî jî piranî nexweşiyên bajarînin. Îcar em dibînin ku insan ji gundan ji ber bi bajara metropola diçin stresa wan zêde dibe depresyon rû dide. Li Kurdistanê jî heger mirov xetekî ji çê bike mesela di navbera Kurd û Tirka da jor Erdexanê bigire Meletî, Dêrsim, Ezirgan heya Maraşê derkeve depresyon li Kurdistanê herî zêde divê xetê da tê dîtin. Li vê xetê çi ye asîmilasyon zêde ye.
و مثلا زانینگی آنکارای خباتی وان هنن هلبت او بناوی کردستان نبیجن دبین دو پنج پارێزگەین ڕۆژهەلاتی یعنی 5 دو ویلایەتی و 8 پارێزگەرên din yên Kurdan vî navê xebat kirin nizanim çima kirine di 5 li Kurdistanê gorî statîstikên yani em bêjin Tirkiyeyê çêkirine depresyon herî zêde vê xetan behs kir yani taybetî li Ezirgan Maraş li Wirtê dîtin herî kêm li Urfayê tê dîtin û piştre li Colemêrgê tê dîtin em bala xwedinê ber bi navenda Bakurê Kurdistanê diçî depresyon kêm e ber bi perîferiyê wî diçî ciyê asîmîle bûne depresyon zêde dibe. Ev jî tê îspatkirin ku di navbera asîmîlasyon û depresyonê de têkiliyek rasterast heye. Em çiqas asîmîle dibin, ew ji xwezaya xwe dûr derdikevin, bêxwedî dimînin, ji kolektif hafızaya xwe dûr dikevin û bi rastî jî tûşê nexweşiya depresyonê dibin. Belê. Mamoste kîjan rêbazên terapiyê li cem Kurdan bêhtir bikêre wek psîkoanalîz, psîkolojiya tevgerê û wekî din çi hene? Gelek spasdarim ji bo vê pirsê ezî saet heva mirov behs bikira bi roja behs bikira ji ber ku evan mijarên bi rastî elzem û ji me re lazim in vê gav li dinyayê terapiya reftariyê dibêjin ya tevgerê behavioral therapy yan ji Tirkî dibên davranışçı terapî ev li dinyayê biya serdest ji ber çi ji ber ku eval golî kultura Anglo-Sakson hatiye ava kirin yani li bêhtir li kultura Avrupayê tê em bêjin yek nexweşek Avrupa tê Avrupayê tê li hemberê merûdinê em dibêjin te heyan hawsa fikirî hela hewl bide xwe ku îca awakî din bi fikire lê nexweş sax dibe lê me dît ku eval cem Asyayê pir bikêrnîne bi taybetî hûn dizanin li Avrupayê zaroka pirsîne gotine rihê we li ku ye ew heniya xwe nîşan didin ne çareka xwe dibên li vir e texmînî li vir e yê me dibêjin dora dilê min e yani li vir e rihê min yê Japonî Çînî dibên dora zikê min e mesela em dibînin ku li gorî kulturê nîşaneyên nexweşiyên derûnî jî cuda dibin tên guhertin û hinek nexweşî li hin kultura da rû didin hinek kultura da rû nadin. Ja çima van terapiya reftariyê bingê hatiye girtin ji ber ku li vir da rola berjewendiya heye ji ber ku erzan e yani sîgortayên nexweşiyê dixwazin bi perekî herê erzan nexweşê xwe tedavî bikin mixabin ev jî şermekî şarezayiya Avrupayê gelekî Avrupayî nexweşên borderline henin xwe dibirin mesela nexweşiyên xwarinê henin ev evana kêm zêdeke emirê wan da ketiye 34-35 salî ciwan dimirin lê ji ber ku terapiya wan bihaye û behavioral terapî jî li wan nayê û mixabin xema kesî jî nine îcar gorî çavderiyê min bipirsin biya min her çendî Kurd netewekî bi hissiyat de jî terapî modelên mantiqî yê lojîk bêhtir bi kar tên li cem Kurda lê heger hûn dîsa jî min bipirsin bêjin kîjan terapî model ez dibêjim humanîst terapî heye humanîst terapî da dibêt nexweş re hürmeta nexweş digirî bi berên qebûl dikî hürmetê nîşan didî û kombînasyonekî nava humanîst terapî û narratîv terapî em dibêjin yani terapiya axaftinê kombînasyonekî wisa bêhtir bikêre li cem Kurda îcar ev hê me neceribandiye ji ber ku enstitûyê me yên wisa lêkolîna bikin nebûye em dixwazim êdî zanistiya xwe ji bixwe bikin riya min ev jî êdî lazim e ji me re bêguman mamoste
بێگومان نها شەڕ پسیکۆلۆژیک سەرانسەرێ جیهانê ciyê yekem girtiye. Pirsa min ew gelo dewletên ku Kurdistan dagirkirine li dijî Kurdan çi metoda bikartînin û şerê psikolojîk çi bandorê li me Kurdan dike? Dikarî bi hinekî? Ez bawer dikim bi hiç dewletekî bi qasê Tirkiyeyê di warê şerê psikolojîk da pêşketî nîne. Ez bawer dikim ne Amerîka ne xurtên dinyayê din jî bi qasê Tirka Serkêşiyê dikim belê. yani pispor nînin. Ji ber ku bi rastî jî gelekî bi milyara pera ew kirine yani xerc dikin ji bo wî û rê û berê Kurda girtine yani em bêjin pêşiya Kurda jî girtine. û mesela Tirk şerê psikolojîk li dijî Kurda bêrawestan bi rêk û pêk sîstematîkî û hinek jî ez dikarim bêjim bêrehm bikartînin. Yani tu sînorekî hesab nakin. û di vê warî da ez mînakek wisa bidim dema em beriya 12 îlonê darbeya leşkerî em zarok bûn dihatin gunda mesela digot me bîstiye esker dihatin digot me bîstiye çeka we heye ji xelkê pirsî digot kê giliye me kiriye digot em nabêjin lê kesekî gelek nêzîkî we giliye we kiriye. Ya rastî di vir da kesek nêzik gilî nekiriye. Meqseda wan di nava evê da yani baweriya insan bi hev bidin tunekirin. Sosyalizasyon û hevgirtina wan bikujin. Bi taybetî nava Kurda da bi müzikê viya dikin, bi müzika Kurdî ew dikin ji bo hem ji bo asimilasyonê bikartînin û hem jî bi müzika milletekî mirov lîst gelekî tiştên zirarekî dikare bide. û mesela bi karanîna rengên Kurdistanê viya dikin. Em bêjin tu Alevî, tu Sunî, tu Bakurî, tu Başûrî viya pir bikartînin. û ya din jî mesela li dijî jinê em dizanin rola jinê di civakê da taybetî civaka Kurdî de rola wî gelek giring e zilamê me zû asimîle dibûn lê ziman û kultur dima ser jinê. Ji piştî salên nodî wan bi taybetî gelek sazî çêkirin da ku jinê çawa asimîle bikin. Mesela çatom û tiştên din. Bi navên xweş viya dikin. Em bêjin dibêjin em qursa xalî xalîçeya nîşanê we didin ya jî em mîkro kredî didin we em maaşek biçûk didin we. Em bêjin çi tesîrê li ser me çê dike ez bêjim bi giştî Kurd wisa kirine yani baweriya me bi me dane şikestin. Kurd bixwe gelekî viya dibêjin em nabin devlet. Ev serkeftina şerê psikolojîk e. Em hevdû nagirin. Şikandina baweriya xwe belê. Şerê birakujîl Kurcem Kurda pir e. Lê hûn biz dîrokê em dinêrin eger em Almanya bidin ber çavê xwe hezar qatî ji me zêdetir birakujî kirine. Yani her ikiyên birakujîl cem Kurda heye lê em dibê qey gelek li cem me. Bi rastî şerê psikolojîk wisa kiriye ku em ya zirara wî herî mezin em xwe nas nakin baweriya me nemaye. Yani mixabin. Belê. Tesîr li ser nasnameya me ya kurdiyatiya me jî gelek kiriye ne were? Yani Simanê Kurdî ji bo me biye bêqîmet û em bixwe bawer nakin em nabin devlet. Viya me dane qebûl kirin. Halbukî tu bingehê dikolî ev serkeftina şerê psikolojîk e ne tu tiştek dine. Yani Kurd bi hezaran sala xanedan bûne, împaratoriyê wan hebûne, devlet wan hebûne, Kurd xwediyê neolîtîkê bûne, Kurdistan warê medeniyet û şarezayiyê biye heya 100 sal, 105 sal berê. Lê em ji wê cîhana xwe qut bûne, em mixabin ew dikin, em xwe piçûk dibînin. Yani serkeftina şerê psikolojîk herî mezin
و اوه و ام یکشی به انرژی خواه کرد بگشت انرژی خواه وسا کرنه که ام به تشتین بیواته خرج دکن یعنی HDP yani partiya me nizam sedî pênc derbas ke çil vê falan partî nizam çi gotiye em sibê heyê varê pir zêde bi tiştên pêwater em mijûl dibin ev jî serkeftina şerê psikolojîk e yani. Gelo pirs hebûn ez bawerim bi pirsek dît evîn tetwan evîn xanim pirsiye dibêje nexweşên hêja Darius kesên ku ji ber kesayetî derûnxerab in an ji ber siyaset an hemû tev de ne. Nexweşiyên ji ber kesayetî yani pirsa wisa fêm kir dibên nexweşî bêhtir ji kesayetiyê Kesayetî an ji ber siyaset an hemû her du bi hev re hemû tev de. Eger baş fêm kiribe kesên kesayetiya wan de kesên şexsiyeta wan xirab bin eva ji ber çi ye yani ji ber siyaset an ji tiştekî ye zanîm travma henin hinek tişt henin ji heddê me zêdetir e yani em bêjin tu di 5 kilo danî ser maseyekî ew dişkê lingê wî dişkê heddê sînorên rihê însan jî henin hinek serpêhatiyên bo mînak şer e îşkence destdirêjiye tiştên wisa yani êrişek pir mezin in ser derûniya yekîtiya derûniya însanan û car heye em nexweş travma dibin heger van travma bi emrê biçûk da bin di zarokiyê da bin dikarin kesayetiya me xerab jî bikin dikarin êdî em qet sax jî nebin lê yani şükür be ku li cem Kurda astengdariya nexweşiya kesayetî min got gelek kêm e yani nexweşiyên mesela anormal em dibêjin yê xwarinê yê xwe dibirin mesela û tiştê borderline van cem Kurda hema bigire qet mîne pir kêm e lê siyaset bi sera xwe tena serê xwe nikare mirov nexweş bixe divê sebebek wî hebe heger dikare siyaset me ji rastiyê me dûr bixe yani wekî min got em gelekî bi tiştên bêwate û bêqîmet re canê xweş dikin pir enerjiyek mezin ya millî em ji bo tiştên bêwate xerj dikin yani bo mînak em ser derûnnasî xerj nakin em ser xwezaya Kurdistanê xerj nakin em nabên çima dar û daristanê me em çawa di ser şîn bikin ser aboriya xwe ser gelek tişta lê ez ne siyasetmedarim ez tenê wî dikarim bêjim ji aliyê derûnî ve tenê tiştên travma kesayetiya me dikarin xirab bikin ne ku siyaset. Belê spas birêz Darius tu terapiya jinên êzdî yên ji destê Daişê hatibûn rizgarkirin dikî we demekê we qoreke ji 1300 jin neşaş bin anîbûn Almanya û terapî kiribûn planên we yên nû hene û çi xalên balkêş hene di terapiya wan de erênî û neyênî. Spas sala 2015 da piştî ew kareseta roja reş ku li ser me qewimî û Daîş jin û zarokê me revandin li wir bi înisiyatîfa hin zanîngehê Almanya û hikûmeta eyaleta Baden-Württemberg projeyekî hat avakirin û da ku em ji wir herin kesên ji destê dayê li şê Filîtîne bînin Almanya terapî bikin ji ber ku em dizanin di travmayê da terapiya travmayê da beriya terapiyê tişta ya herî girîng ewlekarî ye aramî û ewlekarî ye heger em nexweş nebin ciyekî ewle û aram terapî nikare dest pê bike ja di şertên wê demê de ciyê herî baş Almanya bû 1300 berê piştre ji disûd 1300 kes anîn vir û qasê 4 sala terapiya wan min jî têda cîgirt berdewam kir rastî jî tiştên ew jiya bûn
literatürê de hema mînakê wan kêm bû. Yani insan dikare bê kuştin, insan bê işkencekirin, insan dikare bê revandin travmakî ye. Lê vana ne yektenî. Bi dehan travmayê wan hebûn û em jî re bîn kompleks travma. Ji gorî baweriya hin akademîkerên Almanya digotin meanî lê evana bê ümîdin, ev ti carî sağ nabin. Yani pêşdaraziyekî wisa hebû, çünkü kompleks travma hebû û piraniya wan analfabet bûn, yani xwendin nivîsandina wan tune bû û gelekî wan jî zarok bûn, yani. Bo mînak nexweşek li 12 salî bû. û lê serî de bi qasî 6 meha me gelek zehmetî kişand ji ber ku kultura wan gelek cida bû, baweriya wan psîkoterapiyê tune bû, bi me dikeniyan. Digot mirov bi axaftinê çawa sağ dibe? Yani me em değer dikir bi çavê wan çep rast em ew dikin, sa teknîkî em derê xwe nedigitin kenê wan dihat. Lê piştî yek jî ez zilam bûm, ew jî jin bûm, serî de hinek jî problemekî hebû. û yek jî pir zêde jî hatî bûn. Yani pir bi şeref û gurûr bûn, jinên wisa bûn. Lê ev şeref û serbilindiya wan îcar bi we astengî jî ji bo me. Xwe nexweş qebûl nedikirin. Digot ki çima ez nexweşim, digot her niyedin xelas bikin, digot ew wek kampa da digot ez min nenêrim. Bi rastî jî piştî ketin û rabûna û ji gelekî wan yani sağ bûn, li vir meslek çêdikirin û hinekî wan zewicîn. Ez karim bêjim bi sedî 30 wan sağ nebûn, mixabin, lê dîsa jî serkeftinek gelek mezin bû. Niha ez di kolana dibînim hinekî wan, rojane em silavê din wan û heger ji min bipirsin, bi fikra min wekî psikologekî gelek kes niha hewl dikin ku kom bi kom wan bînin Almanya, Awropa, ez viya şaş dibînim. Ez pêşeroja Yezdiyên bi taybetî herêma Telafer, Şengal wê herêmê ji bo li Awropa ez şaş dibînim ji ber ku em ew stabilize kirin, me ew sax kirin. Lê problemê wan ên din derketin, ji aliyê aborî, sosyal gelekî sebeba heger rêya rast ev e, zûtirîn dem statuya Şengalê bê çareserkirin da vegerin gundê xwe, warê xwe li ser axa xwe, ew neyîne vir em biçin wir wan tedavî bikin. Ez wê dikarim. Belê, ez bawerim çend pirsê me hene hinekî balkêş ji ber ku mijara me bi rastî gelekî kûr e. Birêz şoreş pirsiye, dibêje nexweşiya derûnî dibe sedema xwekujiyî. Gelo di nav Kurdan de xwekujî çawa ye. Van demê dawî de heye gelek e. Belê. Hûn çawa şîrove dikin. Bi rastî insan hinin hiç derdekî wan tune ji xwe dikujin. İnsan hine ji nezaniyê xwe dikujin. Yani ciwanin dilê wan dikeve keçikekî nadinê dişe xwe dikuje. Bi kuştin tiştek kultûrî jî bi perwerdeyê ve jî girêdaye, bi kesayetiyê ve girêdaye. Lê di depresyonê da depresyon navê komekî nexweşiya ye, yani dinyakî nexweşî hene dor de. Nexweşiyên giran, depresyona giran car heye fikrên nebaş tîne bîra insana. û gorî statîstikan yekûn tûşên nexweşiya depresyona giran bûne, ji wan sedî 15 wan qesda xwekuştinê kirine. û gelekan jî bi cî anîne. Lê mirov zû bi zû tûşên nexweşiya depresyona giran jî nabe. Divê bingiya wî de travma henin û stresên bi sala henin, gelek sedemê din henin. Dikarim bêjim her yani kesên ku nexweşiya derûnî bi wan re heye divê em netirsin ku ew xwe dikujin. Tiştek wisa tune, çünkü xwekuştin tiştekî kultûrî ye jî yani. Yani mesela Asya dûr li Japonya û gelek din û em dibînin
mühendis proje cina hatiye xwed kuje. Yani jî divê filan siyasetmedar gotine û rüşvet xwariye ji bo wî teref xwed kuje. Ew tiştê kulturî ye. Yani kes wê tirsê de nebin. Yani kurê min ez ya ew depresyonê de ihtimalekî mezin e xwe bikuje na tiştekî wisa tune. Gelekî krîteriyê din hene. بله پرسک دین جایی دبیجه جبو آمی بری پرسا شر پسیکولوژی دبیجه چما شر پسیکولوژی او قصباندورا و گرانه لسر مروان گلو چاره سری چیه؟ Gelek spas چما bu باندورا او گرانه بله roj روز وینو پرسیه بله Brasîcî şerê psikolojiyê bandora wê li ser me giran e qedera me jî tayin dike. Çünkü meciyê me dîl digire em diçin bên biratiya gelan em diçin bên biratiya dolan em bi sedan sala xwe tiştên bêwater re xerj dikin eva serkeftina şerê psikolojik e. Yani qedera me jî tayin dike. Ew qas giring e çareserî çi ye em dîsal vegerin li hêza qeweta zanînê. Em divê alternatîvek me ji bo li dijî şerê psikolojik hebe. Em berê xwe nas bikin. Kilamekî stranekî şivanperwer kîne em. Rastî Kurd kîne. Yani dîroka me çi ye em çi dixwin çi vedixwin qelsiyê me çinin bi çi heneka dikin di aliyê matematîkê de çawa ne hunera me ya destê çawa ye taybetiyê me çinin. û ya di diya jî em dijberên xwe nas bikin. Yani ji dijminan xwe nas bikin. Ev jî em heya niha ji viya ji qaniyên kesên din vedixwar. Îdî wan çiqas gorî dila xwe dilê xwe dan me. İngilîza ser dîroka me lêkolîn kirine, tirka û farisa kirine, gorî dilê xwe çêkirine. Divê serî de em xwe nas bikin. Yani çare ev e. Em lêkolînê xwe bi xwe bikin li ser xwe. û em şerê psikolojik nas bikin ka çi ye. Metodê wî çinin em li dijî wî jî hişyariyekî bi xwe bi xwe çê dibe. Me xwe nas kir, dijberê xwe nas kir û şerê psikolojik nas kir em ji xwe hişyar dibin em çareserî jî ev e. بله gelek spas li gor ku em şopantênekî lêkolîn an xebatên te bi xwe li ser Kurda hene û min bîstê ku hin teoriyên te hene li ser derûniya Kurdan gelo ev çi ne? Gelek spas. Bi rastî jî hesretam ev bû min fersendek bibînin. Yani karê klînîk psîkolog di nexweşxaneya de wekî psîkolog xebat wekî mirov di fabrîqeyê li ber ew hilberîna band heye. Aynı wisa em nikarin bêhna xwe bigirin. Em nikarin lêkolînek bikin, em nikarin pêşî xwe binêrin. û ez min dixwast rojekê ez dî xebata xwe kêm bikim. û bi salaya tiştên min turê xwe de bar kiriye, berev kiriye ez êdî deynê xwe bidim. Bidim gel. Tiştekî şûn da vegerînim. Helbetekî gelekî tişt dibêjin bo mînak mesela kîjan terapî model cem Kurda bikêre. Vî warî de derfet herin dikarim saeta biaxivim û bi çavkaniya bi lêkolîna bidin îsbatkirin ku hin terapî model hene cem Kurda bikêrin. û dîsa di terapiyê de standardekî dinyayê heye û protokol em jê radin. Protokolên terapiyê ev bi zimanê Kurdî nehatibûn wergerandin. û hûn dizanin dema mirov di warê zanistî de wergerekî kir divê îja jî bi aliyê zanistî ve bê çespandin ku ev bikêre. Divê du grup hebin koma grubê kontrolê da îca bi resmî bidî qebûlkirin di qada navnetewî de. Di vî warî de mesela gelekî modelên terapî wergerandine Kurdî îca ez ne ziman zanim. Di vî warî de gorî derfetê xwe min van ew kirine vana amade kirine û ez li hêviyê me ku bi resmî bên qebûl kirin.
و یادن جی مگوتو بو من تشتکی دید و 30 سالی دا یعنی از نوا پسیکولوژی دا مدید کو کرد برینه خواه چما زو ساد بون یعنی نخواشی تراومای اویا ترکای بخواهی تثبیت کرنه گوتن هم دچین آمده پنج کسی گران تراوماتیزه بونه پنجن لوان دسترژی هاتیه کرن جالی دولت وایش کسی دنبال bana gran travmayı tespit kirine kriterên travmayı li ciye. Lê piştî sistemê haşin da diçin ev jinana sedî heştê wan sax bûne. Di vir da çi faktorên henin ji hafıza me ya millî kolektiv tên gelo. Gelo ji xwarina me ve xwarina me tê. Gelo ji şertên me awarte hêz û qawet dane me gelo. Yani me pas konfujî û êş û azar dîtine ev ji aliyek ve qaweta me jî gelo. Ji gelek sebeba him teoriye me henin di vî warê de ez dibêjim eva rasterast girêdayê kultur genetika me ye. Yani naxwazim bêjim genetika xwînî û yan jî DNAyê na genetika kultura me ye. Ji ber ku em ji neolîtîkê heya vir em li wê herêmê ne. û em di xwezayekî di şertên awarte da dijîn. û di ciyekî wisa Mongol dihatin, gelekî dihatin merparastina xwe dikir. Ji gelekî di nava kultura me de elementên hene ku otomatîkî me tedavî dikin. Em to pê dernaxin. Di vî warî da ez xwazim derfet bibînim ez êdî hêdî xebata xwe kêm bikim yani xebata wekî memûr û ew bikim. Yani bu weşînim. Yani ev planê min henin. Mamoste dipirs li ser hev di warê ziman de yani psikolojî derûnasî giran nayê gelo hûn wan termana wan gotinana ana ez li we guhdar dikim wek muzîkê tê guhê min çiqa xweş e bi Kurdî termên derûnnasiyê ji ber ku ez Swêdiya wan İngilîziya wan zanim tu bi Kurdî dibêjî kêfa min tê xweş tê guhê me hûn zehmetiyê nakişînin ya jî we çi zehmetî dikişand mesela dema wergerê de wek derûnnas hûn çi zehmetiyê dikişînin wextê ku hûn terapî didin û pirsa din jî dema te behsa Kurdê nêzdî kir jinê nêzdî we di warê ziman de çi zehmetî dikişand. Bi rastî jî niha em exwaz bêçarenên psikolojî Kurdî heye û hevalana lê dixebitin ku û di her ejmarê da ferhengekî ava dikin. Da ku em bi kar bînin. Em ê werin nûr Wext lazim e ku ev termana bikevin jiyana rojane belav bibin. Ji ber ku em bêtir bi zimanên biyanî xebitîne hema mêjî me zûtirîn diçen ser zimanên din me psikolojî Kurdî îspat kir ku bi zimanê Kurdî mirov dikare zanistiyê bike, mirov dikare psikolojiyê jî bike. Di navbera ziman û derûniyê da têkiliyek rasterast heye. Yani ziman axlaqê insan tayîn dike. Em bixwazin an nexwazin. Ziman hissiyata me ya demê, hissiyata me ya al. Yani mesela vê aliyê bakur, başûr tayîn dike. Ziman hinekî reng mesela evê me çad bêjin hissiyatê me ji bo renga, ji bo xweşiyê tayîn dike. Mesela 2 deqe ji bo Almana bê cuda tê hîskirin gorî Brezilyayê ye. Li cem Kurda tiştekî dine. Ji ziman ji evekî mesela wekî gûşiyên tiriyê kognisyon dibin ji hin datayan diparêzin nav xwe da nêzîkê hevin dibin gûşiyekî. İja tu bi zimanekî din ew bikî bifikirî li hev nayîne. Mesela werger têra her tiştî nake. Gelek cara em dibînin ku mesela tiştekî wergerî din zimanekî din de nabe li hev nayîne. İja divê em zanistiyê li ser hîmên Kurdî bikin û bi rastî jî asîmîlasyon nexweş dixe me tespît kiriye
و به زمان کردی مرو زمان زکماکی پرورده دید چی انسان بهتر زیرک دبه بهتر موتوری ماوان یعنی کارانینا مسئولکین خواه بهتر بجیتنن دواره لوژیک منطقی ده فکراندنه دا بهتر پشت کبن من چه اصلنگی جیا به یزدیاره کلتورا وانو کردن باکر هنکی جاو جدا بون مخابن دما ما تراپی دکر پروبلم اکدن جی درکت او چی بو ام دبین آلیکاریا پاتولوژیک او چیه مثلا یک سری پیشه ام دبین دوی الکل و خو سرش اتده چه اف جی آلیکاریه اما آلیکاری یک شاشه ام دبین پاتولوژیک جا دما ما بان نخوش خورا دخبتین هنکی کسان برام کومان دهاتن تبلی آمد بون yani bu em pere budum em sola bikirin em kinca bikirin ne digun na em masiya nedin vana em vana feri masi girtine dikin da kulur cana şerri mecder ket van devo dorara u hinek merkeza ji em aciz dikirin yani ji Bağdayê haber ne şaş dağıtın ji Ermenistanê dağıtın tiştinin ne rast belav dikirin u rojane em mecbur diman ser nexweşê me tesir dikirin me hem nexweşê xwe terapî dikir hem jî diparast yani me ciwan qeza û bela diparast ev zehmetî derketin pêşiya me lê duwarê ziman da zimanê wan Kurdiya wan gelekî xweş e dewlemend e û gelek cara peyvên erebî hebûn di êvan da lê em jî gelekî fêrbûn ew tu problem derne diket ji warê têgihiştinê de مامۆستا وەرن سەر کۆڤارە سایکۆلۆجی کوردی ez bawerim hejmara xweya 13 derxist ez neşaş bim psikologên Bakurê Kurdistanê neşaş bim psikologên Bakurê Kurdistanê di hewla damezrandina yekîtiya derûnnasên Kurd de ne hûn dikarin hinekî behsa xebat û planên xwe bikin û her wiha ji diaspora çi piştgirî pêwîst e gelo rastî hinekî behs kir warê ziman û ferhenga ziman û psikolojî de psikoloji Kurdî rastî jî kovarekî yani serbilindiyekî ji bo kesên dertînin min jî çend makale li wir nivîsîne ez ew dikim serî de hatan kirin ku di her hejmarê de ji ber ku yê me wekî deryayê problemê me henin yê civakî henin psikososyal henin hat plan kirin ku di her hejmarê de li ser mijarekî bisekinin dema pandemiyê de hejmarek taybet lazim bû ji bo pandemî psikolojiya me çawa tesîr dike çi tê pêşniyar kirin û çend hejmara da li ser travmayê rawestiyan armanca van hevalên îdealîst ez bêjim ew e ku yekîtiya psikologên Kurd di qada navnetewî de bi fermî bidin naskirin zanî eger fermî nebe di qada navnetewî de mirov nikare lêkolînên zanistî bike mirov nikare sertîfîka bide gelek tişt lê mixabin peyva Kurd û Kurdistan hê li Tirkiyeyê ew e yani tabû ye wan jî ew kirin peyva Kurdî kirin Mezopotamya cana înisiyatîvekê divê yekîtiya înisiyatîfa yekîtiya derûnnasên Mezopotamya belê eger yani wekî min got her hejmarê da xebata ferhengekî dikin psikolojî Kurdî valahiyekî dagir lê têr nake ji ber ku zimanê akademîkî û zimanê rojane ji hev gelekî dûr in yani psikolojî Kurdî niha yekî akademisyen dikare jê baş fêm bike ev têr nake dibe tiştekî kovar û weşanên wisa duwarê derûnnasî da bêkirin ku da ku herkes jê sûd werbigirin ji ber ku gelê me îhtiyaca wî gelek psikologa heye û belkî rexnekî min jî hebe ez pir zêde ji jiyana yani polîtîkaya hez nakim ya jî nebû me siyaset me da belkî ji wê jî û mesela hejmara wan dawî da xwezî
kritik psikoloji kirin yani مجار مش قد أخذ درد problemi me psikolojiya Marksist Leninizmi çişmera lazım tiştin marjinal و yekşi proje em ji Tirka hez dikin em dibin ama hünermin profesörek Tirka bibinin leyeme ve hazarayı biyani jî henin belki hevalin psikoloji Kurdî mi bibisin û ev jî rexnek min küçük e lê ez buhan serbilindim kedu emega wane armanca me rastî jî heger li Tirkiyeyê rewş têr nekir li diasporayê piştgiriya diasporayê bi dîplomasiya diasporayê yektiya psikologên Kurd bi fermî bidin qebûlkirin yani hedef ev e. Belê. Wala bi rastî jî karekî pir baş dikin ez bi kêfxweşî dişopînim kovara psikolojî Kurdî hemû deronas û hemû kesên dûr di xebatê dikin û dinivîsînin û wê kovarê ber dixin pîroz dikim serkeftinê ji wan dixwazim bi rastî hêja ye yani beşek ku pêwîst e di civaka me de di civaka Kurdî de ku em bi Kurdî jî bixwînin. Gelekî spas mamoste me bihîstiye ku tu dixwazî navendeke derûniyê ji bo Kurdan vekî û tu li finansiyora digerî. Tu dikerî behsa vê plana xwe bikî ji me re hûn ê çi bikin di vê navendê de û hûn çima pêwîstî bi navendeke wiha dibînin wê li ku be. Belê. Ez gelekî spasdarim ji bo alaka we vê pirsa we bi rastî ji ber ku min gotibû nexweşiyên derûnî li gorî kultura cuda cudan in. Ez bi salan klînîka dibînim ku nexweşên me tên teşîsê psikologên Ewropayî teşîsên şaş didin nas nakin. Yani em dibin xewmreşkê kabosa dibînin li Asyayê dibînin li Ewropayê nabînin. Psikologê Ewropa dibin aha va psîkoza yan jî şîzofrenî ye. Em dema êş û azarê me çê dibin em dibin kezeba min şewitî mesela. Psikolog dibe wala tumor heye qey birava her cem filma tumor xwe bikişînin. Pêm nakin. û cinan dibînin mesela. Evan nava gel da vê awetên hinekî depresyonê giran da em dikarin hinek denga bibîsin, şekla bibînin. Lê psikologên Ewropa hema bi şaşî teşîsê din li nexweşê me dikin. Îja ji gelek aliya va êdî li dinyayê ihtiyacekî heye ku psikoterapiya interkultural psikoterapiya navçandî navkulturî yan jî psikiyatriya navkulturî tiştek elzem e. Her çendî li Ewropa li Almanya çend merkezên wisa hebin jî lê têr nake ew jî ketine destê oryantalîsta bixwe Kurdin lê li vir mezin bûne ew jî Kurdan nas nakin. Tera yani nake. Jeb daye xeyalekî min wisa hebû mesela em çawa bikin navendekî me hebe em rojane li ser lêkolîna bikin em semînara çê bikin em psikologên Kurd têkevin reqabetê teoriyê xwe pêşbirkekî çê bikin û dema em dikevin tora internetê herkes bi zimanê xwe dikare agahdar be panîk atak çiye şîzoafektif nexweşî çinin lê Kurdî tinin. Ez xwazim vê kemasiyê derbikim. Yani em mesela saziyekî me hebe di statûya wexfê da be heger derfet hebin wekî akademiyê de jî me gelek amadekarî kiriye yani bingeha wî çêkiriye rêname wî amade kirine em vê filma amade bikin. Kurte filma gelê me bi zimanê xwe bi zaravayê xwe bizanibe tedaviya depresyonê çi ye bizanibe zarok çawa tên perwerdekirin her tiştî dikare bibîne. Kovarekî em ê derînin wekî cidayiya wî ji psikolojî Kurdî ew be em ji bo gel tiştek bikin. Yani zimanek pir asan be da ku herkes jê tê bigihê. Xelkiyan mesela Almana psikolojî hoyte heye dikarî li ser aktuel tiştinên nû herkes dikare jê fêm bike. Zimanek asayî û em lêkolîna bikin.
em li vir organizasyon bikin bi alîkariya xêrxwaza em li vir biçin kampan li Başkampê Başûr îro bi rewşekî ne baş da dijî nexweşê me êzdî em bêjin. Par nava hefteyekî da 11 kesan xwe kuştin. Eva hewarekî bû ji bo me. Yani her tişt xilas nebû. Em li vir psikologa organize bikin, bi finansora em biçin wan kampa em tedaviya wan li wir bikin, li mala wan bikin, li binê kon û çadırê wan da bikin. Ji ber wê jî car dibin destekî çepik nabe yê min ez gelekî ew kir. Me giştin bûn radeyekî piştê pandemiyê hinek tevlevî çêbûn. Mixabin ez bir rexneyek ji bikim yani akademisyenin me jî ez giştim du sit akademisyenan li seranser Ewropa. Min ji wan re e-mail nivîsî, telefon kir, 5-6 min vegeriyan. Akademisyenê me pir zêde memurin. Ez viya rexne ji bo hemiya nabêjim, ji bo sedî nodê wan wîsanin. Yani karê millî da divê em hinek îdealîst bin. Em rîzîko bigirin. Em deyindarê Kurdistanê ne. Em tiştekî bikin. Em nekin kê bike. Yani Tirk bikin, ew din bikin. Îca ji ber wê jî dengê min dixwazim dengê xwe bîwîsim bigînim kesin îdealîst. Da ji me bipirsin werin alîkarî bibin. Ne tenê maddî yan jî ew ê. Yani xeyalên me pir xweş hene. Em akademî yan jî enstitûyekî dixwazin ava kin nebû jî waqfekî ew ê perwerde bike, ew ê weşana bike, ew ê bêpere tedavî terapî bike ji xelkê re online, ew ê lîteratûrekî ji bo Kurdî ava bike. Gelek tiştê ve. Wate bangek kir êdî em bende piştgiriyê bin. Spas bo ev derfeta da min ku ez Belediye kevxweşiyê em jî spasiya te dikin. Belê em dewam bikin pirsê me gelekin ka em çi xesî pêr bigêjin. Mamoste li diasporayê di terapiya derûniya Kurdan de taybet çi astengî derdikevin? Astengî li gotibûn bingeya xwe ji kulturê digirin derdikevin. Belê. Yani li Asya biçûk, li Kurdistanê, li herêmên nêzik nexweş em hinek pasîv in nexweş. Yani em heya giran nexweş nebin em naçin doktora. Em çûne doktora jî doktor em bixwe pasîv in. Yani doktor derman deme jî em carna dixwin carna naxwin. Lê Ewropa bereva jî li vir jî nexweş divê aktif be. Yani tu diçî doktor bes kaza dite ve here or serî da pir şaşitî çê dibin. Nexweşê me dibin ev doktora ji min fêm nake. Ez diçim heme kazê de dest min divê here. Li vir konsepta tibbê, konsepta bijîşkî li ser ew ê çêbiye, parastinê çêbiye. Yani em çawa bikin ku insan nexweş nekevin. Yê me jî cida ye em giran nexweş dibin hê diçin doktor. Vî warî da astengî problem derdikevin. Problemê min gotibû ji ber ku şîroveyê û semptomên nexweşiyên derûnî cidane şaşitî derdikevin. Binêre min carek statîstîk kir klînîkek ez lê dixebitîm nexweşên Kurd dema dihatin cem me sedî herîkên çilê wî bi şaşî teşhîsa diyagnoza dihatin cem me. Zilam net şîzofrene digot teşhîs dane şîzofrene. Jar gelek ware ve heqê wan tê xwarin. Binêrin em dizanin depresyonê da nîşane herî serekiya depresyonê mirov pir tişta zû ji bîr dike. Konsantrasyon xirab dibe. Travma hela pir zirak de hafıza me jî. Ja kesên travmatîze biye tê vir serî li mafê penaberiyê dide jera dibêjin işte komara mehabatê kengî ava biye naybîra wî dibe aha wan rast nabêje va Kurd nîne yan jî mafê penaberiyê nadin. Lê nizanin ku ev nexweş ev travmatîze biye. Kesê depresyonê da bin ji xwe tişta nikarin bidin bîra xwe. Ji gelek wariyê ve min dîtine ku ji ber ku em carna mahkemeyên Alman mesela psikologa wek şêwirmend jî ew nexweşê me ji me rapor dixwazin. Min çavê xwe tê min şehat bûme însan bi
yani bi neheqî ceza xwarin me ji ber ku hinek tişt henin tabûnin di civaka me de bi taybetî bo jina negotiye li wir nikare bêje û ceza xwariye bi rastî jî psikiyatriya nava kultura yani interkulturel psikiyatrî tiştekî elzem e û ji bo Kurda bêhtir elzem e ji ber ku dewleta me hene yani ew jî bar dikeve serê îdealîsta serê psikolojîk Kurdî yan jî em bi ser bikevin ew vakfa me yan jî enstitûya me ew ê vê karê bide ser xwe. Bele. Mamoste em werin serpirsa ku ya ku birîna dilê min çima li diasporayê jî Kurd bi zarokên xwe re bi Tirkî dipeyivin. Çima Kurdan berê xwe dane mîkro aidiyatan wekî Alewî, Êzdî yan netewa xwe hiştine bi navê aidiyetên xwe yên mîkro wekî eşîret, mezheb û yên din xwebrê dixin. Hûn dikarin ji aliyê derûnî ve veya şîrove bikin. Çima? Ez gelek cara dibînim ku nêrînê me psîkologa û yê siyasetmedar e em behsa aynı tiştê dikin lê şîrovekirinê me cudanin. Ew bêhtir mesela carna ahlakî jî nêzik tedayîn dikin. Dibêjin va çima zû asî millet ve va nizanim çi ye va xwefiroş e va dizan zimanê xwe hez nedike zimanê hinekî siyasetmedar a wisa ye lê zimanê me cuda ye. Em tiştên dibin duan de ti şaşiyek nabînin. Heger insanekî milletekî ku bêdewlet be û sed û pêncî sal e binê qetliyama da bijî ev tiştana rû didin evan tiştek gelek xwezayî ye normal e. Hûn ê pirsin em dizanin di warê civaknasiyê de sosyolojiyê de zanînek pir bingehîn heye dibêjin heger armancekî hedefekî komê grûpê tune be kom bela dibe. Eva tiştek klasîk e. İşte mesela falan futbolê digirî ew jî aidiyeteke ye. Tu aidê falan şoreşê, tu aidê falan dînê, olê, mezhebê heger de armancê wî de hedefê komekî de û ew ku hedefê wenda bûn herkes belawela dibe. Wan salên berê papayên Katolîka nizam kîjan bû yek magazîn tiştek magazîn dema sekeretê de beriya mirinê ye digirî bang diya xwe dike divê dayê papayê milyaran xristiyanan e lê sekereta mirinê de bang diya xwe dike. Psikolojiya însan ji peresanê ji evolûsyonê wisa hatiye. Em dema ketin astengariye em xwe davêjin bextê aidiyetên xwe piçûk. Yani yek derva ber êriş bîne ser me em direvin tên mala xwe. û em di sekeretê de em bêriya diya xwe dikin. Em dibin pêncî salê bêriya gundê xwe dikin. û edviyeta tu şaşîtine. Lê mesela piştên salên heştê wan li Kurdistanê û salên heftê li başûr evek şoreşekî çêbû. Nişkava armancekî millî rûda. Yani ja dema ew armanca bi ser nekeve duyê Almancê de têkçûn çû herkes vevgere ser aidiyetê xwe piçûk. Vê de ti şaşitiyek tune. Lê nîşanekî heye yani me nîşan dide ku em di karê millî de ser neketine. Yani li Bakur em rabûne şoreşek û di wê hedefê de bawerî şikestiye bi insana ve. Dema bawerî şikest hedef wenda bû duyê de têkçîn çêbû em vedigerin otomatîkî ser aidê xwe. Ji bo demekî ne ji bo her demê ye. Sibê heger bi awakî din şoreşekî nû pêk bide hûn ê em ê binerin ku herkes dîsa li ser wê armancê kom bûne. Vê gav aidiyetên piçûk bawer nakin bi hedefekî. Baweriya wan şikestiye. û em dinêrin gelek tişî bûne. Yani piştên 4-5 hezar gund şewitîne 6-7 hezar bajar
hatına ruhandın insan dibinin ku ekamet işte dest nexist. Yani dvrda tı şarşitiyek tınej aliye deruni ve ki tı anormalitek tıne gelek normale. Evj bu demek ye. Ve gere herkes ser aidiyeti xwe cuk. بله مامۆستا پرسێک هەیە دەبێژن لە ئەوروپا چاوە نێزیکی سۆسیۆ پیسکۆلۆژیە کوردان دبە li gorî milletên din cudahiyek çawa dibînin? Di Avrupa'da bi rastî jî ji ber komeleyên me yan ji ber polîtîkayê gelek pêşdarazî bo Kurda çêbûne. Em viya rojane em jî dibînin. Yani diçî yani profesorekî kargeyekî ji min re gotibû kenîme hat ji min got çend jinê te heye? Akademisyen e. û min got çima te pirsî êdivê li cem ve normal ew nas nakin. û ji medyayê xebera digirin. û ji ber ku di warê komûnîkasyonê bi gel re dîplomasiya gel de mixabin li ber Tirk û gelekê din ji me pir pêşketîtir. Yani berê mesela karê tercümaniyê çêdibûn çün komeleyên Tirkaya û li Almanya Türk danış nizanim çi wan alîkarî dikir. Em bêjin tercümanî ben ew ê lê komeleyê din tiştî me nedikirin. Ji gelek aliya ve pêşdarazî li Kurda henin lê dema em dikevin nava terapiyê jî em dibînin ku mesela bi rastî jî kaliteyekî heye nexweşê me re. Ez wê bêjim yani belki tiştek etîkînin emrov ferqê bixe nava nexweşa. Lê mesela ez bi salaya dixebitim yê Tirk tê gelekî dibe min emeklî bike nizanim teqawît bibe malnişînî bike û dema tu ew cî nedî bersivê nedî diçe giliyê te dike nizanim çi dike. Lê yê Kurd heger te destê xwe carek da wî ew wî minneta wî ji te re yani vedgerîne û bi hurmet dike û ji terapîstên Alman min bi xwe dîtiye li klînîka dema Kurd hatin rîwan dikene divê avan bê problemin. Yani insanên makulin. Skarim wê bêjim lê ji xeyê wî jî bi giştî pêşdarazî henin li bo Kurda. Ew jî ber gelek sedema çêbûne. Belê mamoste pirsek we heye we banga te hêdî hêdî deng vedidi. Zeynep Kavak dibêjî gelek spas ji bo karê we em çawakarin pêwendî bi werdeynin ez bawerim tiştekî bawerim pêwendî bi werdeynin cümle hevokên kême çatê de nivîsandiye. Elbet hesabê min ew ê heye ez ya rastî di cîhana ew ê de pir pêşketînin teknîk û internet lê Twitter'a me heye bi navê me. Zeynep Xanim belê bibûre Zeynep Xanim dibêje ez bi tedawiya travma ve mijûlim. Loma balavek şandiye belê agaderiyê bide mamoste. Yani dikare teklî dayne û mirov dikare çi sohbet bike çi yani derdeye mirov biaxive. Belê. Gelek spas. Mamoste em hinekî pirsên xwenî diaspora ji te bipirsin wek derûnnas ka şîrovê te çine hinekî bi Kurdî. Wek dizane Kurd li her derê civaka Ewropa dijîn li gelek ciya li dem dezgehan cî girtine Kurdistanê Kurd û Kurdistanê didin nasîn ne weku te gav kadin got ji te pirsîne çend jinê te hene ew Kurda didin nasîn ku ev têbînî ev agahdariya nezan wenda bibe. Gelek xebatê baş dikin Kurd wek bigot parlamenterin di televizyona dikar dikin medya dikar dikin li her derê Kurd hene û bi rastî jî ciyê serbilindiyayê gelekî jî serkeftîne gelek ji wan ciyê kêfxweşiyê ye. Pir entegre bûne li welatê ku lê dijîn û bi ser jî ketine. Heger em veya wek yani ev dibi entegrasyon hinekî dibinek pozitif. Lê tu li ser entegrasyon ku pozitif û asimilasyon ku gelek caran negatif tê dîtin tu çi dibêjî wek derûnnas. Di nav malbatan de gelek cara entegrasyon wek negatif tê dîtin. Wekû
کلتورا me zimanê me zarê me ji dest me diçin. Em Xwedê bidin berhev. entegrasyon tiştekî pozitif e, lê asimilasyon tiştekî negatif e. Îcar yani asimilasyon mirov çabêje mirov pisîk be xwe bike kêrguş, mirov Kurd be xwe bike Tirk, çima xwe bikin Tirk yan jî lê asimilasyon tiştek xwezayî ye. Em çûne ciyekî otomatîkî em ji me re ziman lazim e, meslek lazim e, rê û dirbê wî lazim in, em mecbûr in xwe di wê jiyanê de wê nû formata nû bi tevê kesayetiya xwe rengê xwe em di wir de cî bidirin. Lê mixabin li vir de xetayên yan jî kemasiyê dualî heye. Yek di welatên Ewropa jî pir nedixwastin em întegre bibin. Yani pir jî dilger nebûn. û digotin bira ew di nava sînorek de bimînin, nava di wir de bimînin, işte bixebitin, an jî tiştek din. Polîtikayekî wan yani taybetî ji bo Almanya bêjim. Almanya hiç ticarî siyasetek wana bi rehm û konkret û berbiçav ji bo entegrasyonê ti nebiye. Yê hebûne wisa xemlandin biye. û ev e aliyekî, aliyê din jî kemasiyê me bixwe jî wekî em kesên li diasporayê dijîn, zanin em dibên muhafezakariya diasporayê, konservatîzma diasporayê heye. Sosyolojî de ev tiştekî xwezayî ye. Kesê ji welatê xwe derweyî bijîn, ji gorên yê welatê xwe dijîn bêhtir muhafezakar in. Li qalkê xwe de xwe dişidînin. Yani em têne vir dibêjin min qebûl bike, derê wan dixin, dinêrin bersivtin em jî dibin di here ez jî Kurdim, ez jî te naxwazim. Di vî warî de muhafazakariyekî dua heye, ji me çê dibe. Em bala xwedinê mesela cem Tirka pir kifşe, mesela Tirkiye li diasporayê dijîn bêhtir dîndarin, bêhtir netewperest in, bêhtir ji gorî yên Tirkiye ez bêjim. Di vê muhafezakariya me Kurda di warê ziman de ba. Lê mixabin yê me bi alîkî nebaş çêbû. Yê me em hatin vir yani me bigote ez bêhtir Kurdim, ez bêhtir zarokê xwe ew bikim. Madem tu qebûl nakî muhafazakariyek vî awayê cem me çê nebû. Mixabin di vir de wekî min got gelek tişta rol lîstin. Ez karim bêjim siyasetmedariya me, mîmariya siyasetmedariya me divê update bike. Wekî ku cem kompîter û programa xwe rojane bike. Siyaset projeyê bi serxistina projeyê ye. Siyaset ne axaftin û slogan e. Me hêviya ew nekiriye. Yani di warê komeleyê me de belkî mirov dikare serî de wan rexne bike. Ji aliyê derûnî ve ji aliyê sosyolojiyê ve ew xwe li gorî şertên nû update bikin, nûjen bikin. û pişt re mesela çi siyasetê wan heye ji bo zaroka? Çi siyasetê wan heye ji bo wendabûna ziman? Ka dikarin bala zaroka bikişînin? Na. Ama em psikolog dikarin 5 deqe de bi zaroka re kontak dayînin. Em dikarin nexweşî wan bi lîstikê safî bikin. Yani em rêya wê dizanin. Lê polîtîk zanên me, siyasetmedar yan jî komeleyên me viya nizanin. Yani kilîta wî nizanin, kilîta dilê wan nizanin. Vê gav komeleyên me tiştekî yani ciwanên me, zarokên me kêm tişta li komeleya dibînin, naxwazin me. Ji ber wê jî vedgerin û ew dibin, têkiliyê wan dêw bavê wan re hinekî sar dibin ji hev. Ji hev fêm nakin. û zarok jî xwe dişidînin, ew jî xwe ji ziman û kultûrê hêdî dûr dikin. Bi rastî bi Kurdî ez serê bînera neyişînim, pir tehamûla wan zêde ez gelek spasdar ku sebir dikin, migodarî dikin. Lê heger qasê komele û siyasetmedara hinek jî derfet bidin sosyologa, bidin me psikologa, xwedê projeyê me wisa hene. Em ê li pêşî çawa asimilasyonê bêgirtin, çawa teknîkê wan henin, çawa em ê gelek tişta biaxivin. Lê mixabin ava ne karê tenê bernameyekî ye. Bi Kurdî li diasporayê ji xwe
Problemê û bernameya cenabê te jî li ser dengê diasporayê û gelekî serkeftiye kêfim temaşeş dikim û Spas. her evê de baş bû ku îro jî carekî dor da psikologekî ew jî xweş. Hûn di lîsta me de bûn belê. Ciyekê xweşî hûn mêvanê me neyîşev. Mamoste em werin ser mijara zimanê Kurdî. Tu jî wek diyar e ji hinava dilê xwe hezkiriyê zimanê Kurdî ye. Di pirsa ser hev bikim yek em dikarin çawa zimanê xwe li diasporayê biparêzin wek derûnnas pêşniyarê te çine. Ya din jî Kurd li Ewropa jî gelekî sistin û kesayetiya xwe yani em bêjin kêm xwedî derdikevin gelek caran. Nimûne li Almanya, li Fransa, li Swêd dewletê mafê xwendina zimanê dayîkê ya resmî daye. Lê mixabin malbatên Kurda vî heqî xwedî dernakevin û zarokên xwe zêde mobilîze nakin gelek caran naşînin dersa zimanê Kurdî. Zarok xemsariya dikin û dêbav jî zêde li ser nasekin ew jî xemsariya dikin. Tu dikarî veya hinekî şîrove bikî gelo çima wisa ye rola malbata çi ye rola dayîka ya bava çi ye rola dayîka çi ye di vir de. Nirênê te çi ne wek derûnnas? Bi rastî tiştek cihê xemgîniyê, bêtalihî, bêşansiya me em karê dewletek dixin stûyê dê bava. Binerin perwerdekarê dewletan e. Yê Alman û Swêdiya kes matematîk û dizem çi nîşanê zarokê xwe nade. Ziman zarok nîşan nade. Ew diçin dibistanê ew dikin. Yê me dikeve bar hemî dikeve stûyê dê bava. Em hinek ji dê bava nekiriye dikin. Ji xwe şertê wan giran e. Ji xwe bixwe kêm perwerde dîtine yan jî awakî din derdê wan henin. Ez bixwe jî zarokê min henin. Ez zanim çiqas zehmet lê mesele gemasiya Kurdan yan jî mesele mirov bi ahlaqî nikare şîrove bike. Mirov bê wela Kurd betalin yan teralin, tembelin yani evan tiştekî hêsan e mirov bêje lê em neheqiye dikin. Kurd ne tembelin jî û ne jî evek. Problem çi ye? Problem zarok navbera zarok û dê bava da têkilî xut diye. Ji hev fêm nakin. Yani divê Kurdî bi alime. Ew jî divê nav têkilî çû wenda bû. Problemek gelek mezin e bi rastî. Zarok ji gorî temenê xwe zarok bi sembola difikirin. Ne wekî me mezina. Zarok bi aidiyeta, bi sembola, bi şekla, bi ala, bi difikirin û jiyana wan li ser wî ye. Divê em sembolên xwe bi zaroka bidin hezkirin. Zarokê me bizanibû ku sembolê me gelekî qîmetin, pîrozin. Min cem zarokek dîl welatparêz malbatekî şîdet bikardanî bi zaroka xwe re ji ber gelek sebeb em tedavî bi wan da dixebitîn. Digo ez dibêjim ew ez çi dikim divê ez nekurdim. Keçika min divê ez nekurdim. Min ji jêra got çima diya te wisa dibêje divê herol pêporê me digire li me dide me ra dijûna dide divê tu jî Kurdî biaxive divê ez naxwazim ma mecbûrim. Divê ez diçim dibistanê herkes behsa welatê xwe dike ez dibêm Kurdistan min dikenin divê tune ez dibêm ala wan heye ya me tune xwedê alekî yekî diyarî dabû min ala Kurdistanê min dawî min got here tu jî bêje ewa jî ya me ye. Yek sembolekî bênavî firekir ya ha heye. Li vir bi rastî jî problem di têgihiştina me pir zêde polîtîk bûye. Em gelek tiştan ahlaqî morek dest nedaye ev xayîn e ev nezane ev têra jiyanê nake. Em dibên modelên wisa biafirînin çê bikin ku zarok jî hez bikin, aidiyetê xwe bibînin. Binerin Almanya ez pir pop müzikê nizanim çend rojavayê henin gelekî müzika Kurdî bizim pop çekirine dîtine çiqas ciwan jî hez dikin Alman yani keçika min jî Keçika min ji Kurdî ji ber wî pop müzikê hevda hez kir.
نکو من بگوتا ام کردون دیروکی بگوتا بحثا زاروک دبی ام درونیان بگرم برچاو ام ویا نگرم برچاو mesela zarokin 2 سالی 5 سالی ihtiyacı var denk verdin zarok dema balık dibin agresif dibin ve menek tahammül bin sabır bikin yani mesela iyi halki avan çıt bejin izci grup dibejin mesela bu havinat için tatili u kazayra rubru diminin lower grup aidiyata grup dibin gelo baleyn kurdak Musa Abba. Gelo mirov dikare li koletê govend û def û zirne mirov tiştinan wisa bi ku zarok xwedê da bibîne. Mirov hîtabê zaroka bike. Xwedê televizyonên Kurdî jî kêm tişt hene ji bo zaroka. Yani yek di karton film ew ji modayê wan derbas bûne bala zaroka nakşine. Ji ber ku yê nû bahanin. Yani problem براستی جی هیه وگاف زمان ما بروندابون چه لی از پر بیمیدم از بیشم ام متد ریا ببینم ارساتی وقتی من یک جمله depresyon yani çi dikin beje tut tiştekî pozitif nemaye ama rêk dibînin bila kompelatinin ew dîsa wekî gulekî vedide dîsa hêz û qewet pê re heye ji xwe heye yani di gelê me de zarokê me de nişê me de nû de potansiyel heye lê em nikarin wî re têkilî dayîn mesele ev e em çiqas metod ser veçin epaş me dûr dikevin بله مامۆستا ez werim ser pirsekdin bi zimanê Kurdî ve girêdayê ser kampanya zimanê Kurdî wek tê zanîn kampanya zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê platforma zimanê Kurdî kampanya ji bo ku zimanê Kurdî bibe resmî û bibe zimanê perwerdê li Kurdistanê û li Tirkiyê kampanya vekirine em Kurd navbêna 45 milyonê de ne li hemû dinyê em bêjin kampanya hîn jî berdewam e lê em xwedî li vê kampanyê dernakevin û înteresa jiya jî piştgirî jî lawaz e li gor te çi psîkolojî pişt vêya ye ku kampanyak ew qas girîng û em 45 milyon Kurd û bi milyona Kurd jî li diaspora hene em çima gelo ev piştgiriya me lawaz e ji bo vê kampanyê ku normal armanca vê kampanyê ku bi milyona îmzaya kom bikin bi milyona dengê Kurda kom bikin tiştê ku ji êvar de tu wek derûnnas em li ser sekinîn wek mijar tesîra wê çi ye yani çima were yê gelo wekî min pirsa berê jî got mesele devletên ku Kurdistan hayê binê îdarevan de ye vî warê de her tişt polîtîze kirine ji ziman tiştekî gelek însanî ye xwezayî li welateke wekî Tirkiyeyê bûye polîtîka yani em ser ziman em dibin zimanê xwe hêzîkmakî dizin em ji bo meş û mîtînga çi tiştek eyb e em heftê sal e dixwazin bidin îsbatkirin ku em hene û kes nabêje yani em rêyek şaş dane em çi dikin yani gelekî tiştek komîk e tiştek hebe mirov heftê sal e bêje heye niha gelek yek îmaja tiştinin Kurdayê herî meşrû jî hinekî polîtîze kirine reş kirine ew ji dagirkera tê ya diya jî em rê û metodê wan nizanin binêrin ez Kurdim ez 5 salî bim ez vê kampanyayê de xwe çi bibînim îmza çi ye ez ciwanekî Kurdim bi şertê gelek zehmet de dişkolim ji bo çend qurêşa bînim malê diçim dibistanê stresa me heya me hevalekî min jî tune hobiyekî min jî ez nikarim bikim û di vê kampanya çi dide min ez xwe çawa tê de bibînim mesele çi ye rê û rêbazî wî divên bibînin binêrin mirov dikare tiştekî sempatîk filmekî sempatîk çêbike tiştekî komîk çêbike bi karton filma çêbike
bu diğer zamanı çağda bu harcam zaroka. Diyeceğim bugün çava tesir olan. Em metode diçin metodin politik metodin haş kusar em diçin rayagişti jberwi hem alaka dibin. Yani em zaroki xwa ya zaroka em ihmal dikin. Stres avan ihmal dikin. Biro destema ajenda pırtışt bir imza u meşru mitinga nabe. Dinin hemen bir filma da ve resmeki care weneki dikare khasi per Türkiye khasi çan şor komele tesir bike. Alan Kurdine yek dimene ki bu dünyada çıkas navda. Yek dimene ki dikare gerek stabilize. Em van metodin nujen nizamı. Em sosyoloji, psikoloji berçav negrt yani nagrin. مامۆستا بەڵێ پرسەکەی بەڕێز فەخریان و دەم دەپرسە دەوێ دەمێدە ji بۆ خۆرتان û zarokan re nûjenî lazim e. Jî bipirsim em çi bikin ji bo ku ciwan û nifşên nû li dîasporayê kanalîze ya hişmendiya kurdayatiyê bibin û xebata nasnameya xwe ya kurdayatiyê bikin xurttir bikin. Her du pirs bi hev girêdayî belê. Komeleyn xelkê yên welatên nûjen çawan hem wan bişopînin. Hinekî bidin berhev. Ez behsa komeleyê dikim, yani komele ez bîş nenakim ez çünkü heqê mijin e, heddê mijin e siyaset merdara rehnakim yani yekî bêje ya tu çi zanî rast e jî lê ez wekî kesek çavdêriyê dikin dişopînim li vir de axivînim. Tiştê me dibe komeleyên metodê wan li kuşînê hiç berhev Türkiye buna modan bas bune. Ben miting greve kuşi bunu uzanım ki ya Kurdaki sempatik ya bu digot ez Avrupa çıl sabe o meşe ez tevli bu me teki ser min careki kesin dora dünyayı geriyamayan. Em sibiha ya verdin biji var medyayı da nabın habere nuçeye gji. Kes napırsa evam metodan hazır istediğine. Çin'e ne, Latin Amerika'ya ne, gelek tiş li kesayeti ruhi Kurdanay. Evan metodana bu ruhi Kurdayeti nava harmoniyek danıyan. Jibervi gelek tiş veki mirov kirasek biyan belime. Metode bujen henin, em dibin van meselenin duru direjin. Dibe, em her Kurdek tuhatte da bibine, tiştekte da bibine. Çawa mı zarok yek pop müzik ek bu Kurdi Kurdayeti haskirin. Zarok ek jber ala ki medawi god aha va ala mejheye jviyara tiştin sembol lazım. Biz zarok ayetin fikro da fikrin. Em dikarin u mümkün ku em le diaspora u komel komele nû ava bikin yani siyasetek nû ava bikin û em ê xwedê de bibînin. Problem kem bûne ev metodana hemî kem bûne em rê avê metodên nû pêwîstin. Mamoste ez bawerim înterneta te gelek xerab bû dengê te jî pir qut dibe. Em hêdî hatin dawiya bernameya xwe jî ez gelek spasiya te dikim gotinê tenê dawî hene. Ez karim heta sibê pirsa ji te bipirsim ji ber ku pir balkêş û pêwîst e zanîna te û tecrübeyên te ji bo me û bi Kurdî lê dema me hêdî diqede û înterneta te jî ez nizanim çi bû dengê te vê dawiyê qut dibe baş nayê fêmkirin nizanim çi teknîkî problem heye. Gelo? Xwedê vêgav dengê me hegertê ez ê gotinê xwe pir ji dirêj fermo dawî serî da sebra bînera spas dikim ji bo keda we û ji civaka ji malbata çareya spasdarim derfeta da me û çîrokên Kurdî karakter yani birayê piçûk rola çima birayê mezin
ticari sernak birey küçük çidike ku hergav em de stranên Çinokaz delaliye. em de evînên Kurdî de binêrin çi model henin em wan modelana bi wan modela şoreşê bikin bi wan têkoşînê bikin dinya me nikare problem em ruhê xwe ruhê me em ruhê xelkî girtiye me mejî xelkî girtiye û teqlîd kiriye evan şerê modelê me meş û mîtîng û nizanim çi êdî kem bûne salên 1800 zamane Nühbebin. mecbur van tişta dikin û ji ber wê em yani em gelek war em kampanya ziman da ser nakevin û em îca bi hev dikevin agresyon xwe tu sistî tu tembelî tu xayînê tu zam bikin em wane jî xwe pûç dikin enerjiyekî bêwate bi rastî jî ne hedê mû belkî ez pir pêş çûm siyasetmedarê me pir rex nekirin bira dilê xwe negirin û bi rastî jî ez rovekî pozîtîfim eva pozîtîvî zima min ji xeyalekî xewnek nayê eva 30 sale ez bi derûnnasiyê re meşgûlim û bi nava gel da me ez ber gelek sebeba divê min rê û derfet henin gelek sebeb henin ku em pir bi ümîd pir bi bawer bin lê bes derfetek ji bidin me derûnnasa û ji bo saziya me jî ez bang dikim kesên dîsa warin dest bidin hev em ne ji bo şexsê xwe ye em tiştekî navendekî çê bikin îca wan pirsgirêk em li wir çareser bikin em lêkolîna bikin em xebat em alîkariya we bikin em bêjin hûn çi dixwazin vê kampanyayê ser binêrin herkes psikologa bikartîne firma bikartînin ne herkes Firma psikologek belê çima yê me komeleyê me bikar naynin silavê nadin me çi bêjim û gelek spas ji vir silavên germ dişînin Kurdistanê ji we hemiya re diaspora gelekî spas mal ava be û dest û hest xweş spas ji bo ku te zanîna xwe tecrübeya xwe bi me re par vekir û bi vê Kurdiya xweş û delal mala te ava be mamoste di karûbarê te de ji dil û can serkeftinê ji te re dixwazim hêvîdarim piştgiriyek mezin ji bo xebata we ji bo projeya we ji wer were û gelek spas ji bo agadariyê ku te dan em wek ez û çarpermediya gelek spasiya te dikin ji bo beşdariya te serkeftinê ji te re dixwazim û gelekî spas temaşevanên hêja spas ji bo ku me guhdar kir gelek spas ji bo têbîniyên we ji bo pirsên we li me bibûrin heger me em negiyaştin hin pirsê we bipirsin belkî hinek derek me mijar guhert dilê xwe nehêlin gelekî spas ji bo pirsên we têbîniyên we û ji bo ku hûn bi me re bûn bi rastî xweş di bernamekê de zindî ku em hîs dikin ku em bi hev re ne bi hev re wek sohbet em bi hev re dikin spas ji bo we hemiya spas ji bo teknîkerê me jî gelekî spas destê we sax be dîsa spas mamoste Darius Vînzer serkeftin temaşevanên hêja jî çarpel medya nexetin dawiya piştî bernameya min bernameya Rojeva Rojava heye bi me re bin bimînin di xêr û xweşiyê de dema we xweş dilê we herdem geş be hêvar baş